Hêzên Ewlekariya Hundirîn dazanîn ku wan li bajarê Hesekê dest bi pêkanîna Tedbîrên Ewlehiyê Yên tund kiriye. Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi daxuyaniyekê ragihandî ku hêzên wan li bajarê Hesekê dest bi pêkanîna Tedbîrên Ewlehiyê Yên tund kiriye. Li gorî daxuyaniyê armanca Tedbîrên Ewlehiyê Yên tund ew e ku kesên ku ji hêla qanûnê ve tên xwestin werin girtin û sûc û binpêkirin werin kêmkirin. Arwiha kontrolkirina hemû binpêkirînên ku ewlehiya civakê û ewlehiya welatiyan dixe xeteriyê, rêxistina trafîkê û qedexeya motorskêtlan ku li derveyî biryarnameyên berê hatine derxistin tev bigerin. Li daxuyaniyê de hat gotin ku hemû beş û yekîniyên girêdayî Hêzên Ewlekariya Hundirîn tev li operasyonê bûne.